Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî, al û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, Qanûn û nîzam ana yasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz, em gihane sûretê Beqera ayet 178. Ka dîsa Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu Rebbê me bê çi emr û ferman e li me dike em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna, yanî gelî bawermenda, gelî mumina, Kutibe aleykumul qîsasu fil qetla, Kutibe aleykum, li ser we hatiye ferzkirin, el qîsasu, qisasiyet li ser we hatiye ferzkirin fil qetla, di kuştinê de. Qisasiyet. Yanî wekhevî, heyfstandin di kuştinê de. Yanî gava yekî yek kuşt, divê ku ji wî qatilî qisas were standin. Yanî ew jî were kuştin. Ev ya ferz e. El hurru bil hurrî. Kesê hur Ew ê bi hur were kuştin yanî yekî hur yekî hur bikuje ew ê hur jî were kuştin. Wel ebdu bil ebdî yekî ebd ebdekî bikuje ew ebd jî bi ebdiyê were kuştin. Wel unsa bil unsa û pîrek pîrekekê bikuje ew pîrek jî yê bi wê pîrekê were kuştin. Zilam jî yê werê kuştin bi pîrekê di hedîsê de dibêje. Mane wê ne ew e yanî gava zilamek pîrekekê bikujê zilam bi zilama wê werê kuştin lê pîrek pîrekekê bikujê ew yanî zilam pîrekekê bikujê ew zilam nayê kuştin na. Ev di hedîsê de dibê zilam jî bi pîrekê yê werê kuştin. Yanî gava zilamek pîrekekê bikujê ew zilam yê werê kuştin. Ev çima yanî mesela vê ayetê çi bû? Beriya ku Îslam were di nav adetê wan kafira de, di nav filaha de, di nav yehûdiya de û di nav muşrikê erebê Mekkeyê de hinek adet hebûn. Wa yanî hinek qebîlê bi şeref û lo xwedî qewet û pêşketî digot wexta ku ebdekî me were kuştin yanî qebîleke xerîb were ebdekî me bikuje em ê ji dêl wî ebdê xwe ve em ê hurrekî wa kujin. Lê got em ebdekî wa bikujin wê ebd were kuştin. Yanî ji bo digot em ji wa bi qîmettir in. Yanî carna digot yekî me bi dehê we ye. Yanî yekî me were kuştin em ê ji dêl wê ve dibê got hûn deha hûn bikujin. Em ê deha heyfa xwe hilênin. Tiştekî wilo hebû. Pîrekeke me were kuştin yanî yek ji we pîreke me bikuje digot em ê zilamekî ji we kujin. Ji dêla pîrekê yanî pîrekê kuştin kiriye. Digot mesela pîrekekê hatiye pîreke we kuştiye. Digot em ê pîrekê nakujin ji dêl wê pîrekê ve em ê zilamekî bikujin. Yaw ê got kuştin nekiriye. Çima hûn wî dikujin? Ê ebdê wan hatiye kuştin. Ê ebdekî wan ebdê me kuştiye. Digot em wî ebdî nakujin. Em ê ji dêl wî ve hurrekî we bikujin. Êdî Allah Teala ayet nazil kir. Got hur bi hurra ye, ebd bi ebda û unsa pîrek bi pîrekê werê kuştin. Yanî kes ji kesî neçêtir e. Heçî mesela qisasiyetê ya. Li ser we ferz bûye. Lê belê ji dêla qisasiyetê femen ufiye lehu min axihi şey'un kesê ku werê efûkirin jê re ji cem birayê wî ji teref birayê wî be tiştek werê efûkirin yanî yekî yek kuştiye heq e ku ev qatil werê kuştin. Lê xwe yê û yê ku hatî kuştin meqtûl. Got bê wala em ê wî efû bikin, em heyfa xwe nahilênin, em wî nakujin, eva wî ji teref birayê wî ve bi yanî birayê wî wî efû bikin. Yanî mesela wî kuştiye jî dîsa Allah Teala ji wa re dibêje hûn birayê hev in. Fe îttîba'un bil ma'rûf. Divê ku evê aliyê ê ku hatiye kuştin Pey qatilî bikeve bi qencî wa pera jê bistênê. Gava êdî bê em nakujin, em heyfa xwe nahilênin, êdî ji dêl ve wê xwîna wî bidin. Wê perekî giran wê jê bistênin. Wa edaun îleyh bi îhsan û bila bi xweşkatî ev qatil wî pereyî bila teslîm bike bê derengî û bê xapandin û bê kêmayî. Zalike texfîfun min Rabbîkum, ev barsiviktayî ke ji cem Rabbê we û we rehmetun û ev sebebê rehmê ye. Çima ku ev barsiviktayî ye? Lewra di va ummetê berê de mesela li cem Yehûdiya qisasiyet jî hebû û xwîn jî hebû. Li cem filaha Allah Teala di Încîlê de gotibû qisasiyet nîne, mecbûr hûn efû bikin. Gava yekî zilamê we kuşt hûn ê efû bikin. Xwîn jî nîne. Hûn xwînê jî nastênin û hûn heyfa wî jî nastênin hûn ê wî efû bikin. Û li cem Yehûdiya kuştin hebû lê efûkirin nebû. Yanî xwîn tune bû. Êdî di şerîeta Muhammed de aleyhî selatû weselam Allah Teala got ewil hûn ê wî bikujin. Gava birayê wî bê ez ê wî efû bikim yanî em wî nakujin. Ê naxwe êdî bila çi bike xwîneke sivik yanî xwîneke giran pereyekî giran divê got jê bistênin. Ev jî bar siviktayiyek a û ev jî Rehmeka Allah Teala rehm li we kir. Mesela li ser Yehûdiya qisasiyet ferz bû. Îlla dibê qisasiyet bana. Li ser fila jî efûkirin ferz bû, efûkirin. Yani dibê got yani xwîn. Yani xwîn wê bistênê. Êdî Allah Teala di ji vê ummetê re bar sivik kir. Piştî ku wî efû kirin, xwe yê ê ku hatî kuştin ku wela em vî qatilê xwe em nakujin, heyfa wî nastênin. Femen i'teda, kesê ku êdî herê ji hed derbas bike yanî zulmê bike, herê qatilî bikuje, ba'de zalîk piştî vê efûkirinê, felehu ezabun elîm, jê re ezabekî bi êş heye. Erê. Li axiretê jî ezab jê re heye û li vê dinyayê jî werê kuştin. Yanî kengî ev însanê qatil ew ê qisasiyet li ser bê wê werê kuştin. Heger xweyiyê wî yê kuştî, ê ku hatiye kuştin, xweyiyê wî, zarwê wî, dêwbavê wî hemû bi hev re îtîfaqê bikin bê wela mê heyfa wî hilênin, tamam êdî hakim wê emir kê bê herî wî bikujin. Lê ku di nava malbata wî de yekî tenê jî bê wela mê wî efû bikin, Em wî nakujin, divê ku êdî neweyê kuştin. Yekî tenê, mesela kurekî wî tenê yan bavê wî, wî efû bike, bêwelam wî nakujin, tamam êdî ev êdî herin bêwela ez heyfa xwe nabûrim, ez ê herim wî bikujim, eva zulm e. Te herê bê ez ê heyfa wî hilênim jî, te herê wî bikujî êdî tê werê kuştin. Çê nabê. Piştî ku malbatê wî efû kir, yekî tenê jî wî efû bike bes e. Yekî tenê jî wî efû bike ev êdî nikarin herin wî bikujin. Ev ya ferz e. Bê çawa li mêj û rojî ferz e, eynî wilo di kuştinê de qisasiyet jî ferz e. Di kuştinê de qisasiyet jî ferz e, lê wextê ku wî efû bike Allah Teala gotiye gava efû bike Bila êdî xwînekê jê bistênin û wî pereyî bila bi xweşikatî jê bistênin. Ne bi enê heydê zû perê me bêne, heydê zû perê me bêne. Na, bêna fereh. Ecelê lê nekin. Yanî perenînê wî perê giran bi dest xwe lê wê ji ku dênê? Bila muhletê bidinê de, firsetê bidinê de. Û bila ew qatil jî perê xwe bi derengî nêxiyê û bila kêmayiyê nêxê de bê çiqa pere ne bila wî qasî bidê yan. Welekum fil qîsasî heyatun ya ulil elbab. Û ji we re heye di vê mesela qisasê de heyat heye, heyat. Yanî jiyan heye. Ey xweyî hiş no, xweyî aqil no. Leallekum tetteqûn, deqene bi vê bi vê qisasiyetê win xwe biparêzin ji kuştinê. Yanî çawa di qisasiyetê de heyat heye? Yanî însanê ku zanibê ew ê were kuştin. Filan kes mêzin bila heyata ji te hebe. Ku te herê yekî bikujê tu jê were kuştin. Gava ev şexs zanibê ku wê were kuştin naçê wî nakuje. Eva heyata wî jî xilas bû û ku wî çiwana kuştana ev jî dimir û em ê vî jî di heyfa wî de em ê wî jî bikujin qisasiyet eva du însan hatine kuştin. Ê bi sebeb vê qanûnê ev jî ji xwe re ji kuştinê xilas bû ji tirsa vî neçû ji tirsa kuştinê neçû ev nekuşt. Ê ji bo ku nekuştiye ew jî nehate kuştin ava du însan heyat û jiyana wa çi bû? Xilas bû. Di mesela qisasiyetê de heyat heye. Bêhtir jiyan heye. Ê ndekayê dî niha ji bo ku qanûnê dewletê dinyayê laîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm qanûnê beşerî de kuştin nîne yanî yek kuştinê bike cezayê wî ne kuştin e. Dewletê dinyayê qanûnê wan dibê ku tu hezar însanî jî bikujî em te nakujin. Kuştin nîne. Dibê em ê te çi bikin te kine hepsê de. Sed salî te kine hepsê de. Ê ev însan zanê ku cezayê wî heps e. Qîma xwe pê tênê dibê di hepsê de birizim jî. Ez emrê xwe jî di hepsê de derbas bikim. Ez di hepsê de bimirim jî dibê ez ê çim filan kes bikujim. Heyra nekuje tê kevê hepsê de. Dibê bila bê. Mezina tirsa hepsê, cezayê hepsê wî însanî ji kuştinê dûr nake. Ava heyat û jiyan namênê. Dibe sebebê ku ew wî bikujê, ew wî bikujê, ew wî bikujê. Lê ka bila zanîbane ku tê werê kuştin. Mezin filan kes got te herê wî bikujê, tu jê werê kuştin. Êdî hingî wê lingê xwe baskê xwe ve kişandibane, tirsa hebane neçû kuştin nedikir. Deka êdî îro li netîcê va qanûnê beşerî li va dewleta mêzênin laîqliq û demokrasî komûnîzmiyê. Heps û zîndan a tije ne ji qatil a. Ro yanî di salê de belkî 5000 6000 însan têne kuştin. Yanî ê ku hevdû dikujin. Ew wî dikujê, ew wî dikujê, ew wî dikujê. Ev ê çê wî kujê dewlet yê wî bike hepsê de. Wî ke hepsê de. Xwediyê wî werin wê yekî dî bikuşin. Wê dewlet wî jî ke hepsê de, wî jî ke hepsê de, wî jî ke hepsê de. Welhasilî kelam wê heps û zîndana da rê nemênê. Heps û zîndan wê tije bibin îdî rê nema. Wê dewlet çi bike mecbûr wê efwekê derxê bê heydî derkevin. Ê wê derkevin dîsa wê bê de bisekina wala filan keso mabû ez ê çim heyfa xwe li wî jî hilênim. Ez ê çim dilê xwe rehet kim û ji xwe bê bila doşeka min û ew bila li hepsê bin ez ê dîsa vegerim. Mezin e hepis wî ji kuştinê xilas nake. Bi vê mesela cezayê layîqliq û demokrasiyê, bi vî cezayê gotina qatila bêtir kuştin zêde dibe, bêtir heyat winda dibin, jiyan namênê, heyata însana dikeve tehlûkê de. Yê ku em însan çêkirine ew bi me çêtir zanê ka çi ji me re baş e, çi ne baş e. Cezayê kuştinê qisas e. Dibe ku ew jî were kuştin. Allah Teala lewma dibêje ji we re di vê mesela qisasiyetê de heyat heye, heyat yanî jiyan heye. Ku yekî tenê qisasiyet jê were sameze yekî çû yek kuşt. Dewleta Îslamê rabû wî wî bikuje û bide televîzyona û weşana zindî û qezeta û û wî bela bike di înternetê de û televîzyona de bêvaye filankes û filankes kuşt me jî me wî me wî qisasiyet me kuşt. Êdî kes nema diwêrê kuştinê bike. Û êdî her kes wê ji xwe re rehet bê. Kes nema diwêrê. Yanî ji 20 sala carekê, ji sed salî carekê ya wê yek yekî bikuje yan nakuje. Ê deka îro here behs bên bikevin înternetê de teftêş bikin. Bê li filan dewletê salê çend însan cînayet û kuştin çêdibin. Ka ka behs bên. Herin teftêş bikin. Mêzênin bikevin înternetê de ka teftêş bikin. Ya roja ku bê kuştin çê nebê derbas nabê. Îlla ew ê wî bikuje, ew ê wî bikuje, ew ê wî bikuje, ew ê wî bikuje. Yekî hatiye kurê te kuştiya. Te eynî naçê wî nakujê. Tu çê ji malbata wî, aqrebayekî wî, birayekî wî, bavê wî, nizam çi aqrebayekî wî dî tu dikujê. Çê nabê wilo. Bê kê kuştin kiriye dibê ku ew bi xwe were kuştin. Te herê bavê wî ji dêl bikujê çê nabê. Ya wî kurê wî hatiye kurê te kuştiya. Çima tu çê bavê wî dikujê? Çima tu çê zarwê wî dikujê? Çima tu çê aqrebayê wî, xweyiyê wî, filanê wî tu dikujê? Bê kê kuştin kiriya di îslamê de gava îslam hakim bê ew bi xwe ew ê were kuştin. Yekî dî ji dêl wî ve nayê kuştin. Cezayê diziyê got destê wa jê bibê. Ê ka here li heps û zîndana mêzêna. Heps û zîndan tije ne ji diza. Ê serok û mezinê dewleta ku diziyê dikin wa nakin hepsê de. Rebenê miletê belengaz ku dizî kê bikê yê wî kine hepsê de. Ji xwe goyî de hakim û sewcî nasê wî bin ya pera bidê hakim û sewcî ya û aqrebayê wî xalê wî di meqam û rutbê dewletê de hebin ji xwe nakevê hepsê de jî. Bikevê hepsê de jî rebenê feqîrê belengaz wê kevine hepsê de wê kevine hepsê de heyvekê di heyve wê mênin wê derkevin dîsa heps diziyê bikin. Carna hinek dizin dizina digirin televizyonê wa xebelere de dê nîşandan dibê ev 300 carî wî sê wî dizî ji dizê winda na dûr nayê. Qanûnê Îslamê wetê ku bibine hakim a wê huzûr û xweşî çêbê. Ê ew dibê çi? Dibê na wela dibê kuştin wehşet em nakujin. Ê ew temam tu nakujê ê bi sebeb cezayê ku tu didê xelk natirsin îdî rojê di salê de bi hezaran însan têne kuştin. Ê ma tu yekî bikujê baş e yan salê bi hezaran însan wene kuştin baş e. Bila yek were kuştin û bila ev êdî newne kuştin. Mesela heyat heye. Di axiretê de jî heyat heye. Divê sebebê ku îdî ev însan gava hate kuştin cezayê wî medayê de îdî roja qiyametê Allah Teala wî nadê ezabdan. Ama mesela li axiretê jî ji xwe re xilas bû. Ev edalet e. Edalet ev e ku yekekî bikuje ew jî were kuştin. Û Allah Teala êdî gotiye hûn karin bê em wî nakujin em ê ji dêla wî dî hûn ê xwînekê. Mecbûr e. Ya ê were kuştin ya hûn ê xwînê bistênin. Perekî giran hûn ê jê bistênin. Tu bê wela ne pera distênim û ne wî dikujim çênabê. Û dîsa gelî bawermenda, Kutibe aleykum, li ser we ferz bûye, îza hazara ehedekum el-mewtu, wate ku mirin hazir yekî ji we bû, yanî yek ji we kete ber mirinê de, in tereke xeyren, heger pey xwe re malekî bihêlê, malê wî hebê, el-wesiyyetu lil-walideyni wel-eqrebîn, bila ji dêwbavê xwe re û ji eqrebayê xwe re wesiyetna bikê. Yanî bê hilqas malî bide bavê min hilqas behra diya min hilqas behra birayê min hilqas behra kurê min hilqas behra pîreka min yanî ji wan re aqrebayê xwe re wesiyetna bikin. Bil marûfî bi edalet. Ne zêdeyî ser silûsê bê û ne ku ê bide ê zengîn na ê zeng ê ku di nav aqrebayê wî de zengîn bê bila Ji wan re tiştekî nedê wan. Û bila zêdeyî silûsê, zêdeyî sêyekê jî bila nekê wesiyet. Heqqen alel mutteqîn. Ê ku ji Xwedê bitirsê, heq e li ser wî ku vê wesiyetê bikê. Femen beddelehu, kesê ku vê wesiyetê biguherênê, ba'dema semî'ehu, piştî ku bihîstiye û rabê bi wê wesiyetê bilîzê, fe innema ismuhu alellezîne yubeddîlûnehu, gunehê wê li ser ê ku wê guhertine, pê lîstine, xira kirine, gunehê wê stû de ya. Innallah semî'un elîm, Allah Teala semî'a û elîm a. Ev serê ewilê Îslamê de Allah Teala ji ê zengîn re digot, yanî wextê ku tu bimirê û malekî te hebê, digot hê tu bi saxbûnî wî malê xwe bêje hilqa ji bavê min re, hilqa ji diya min re, hilqa ji pîreka min re, hilqa ji kurê min re, hilqa ji keça min re, tu tiştekî bêje. Lê belê. Piştre ku ayeta mîrasê hat, êdî Allah Teala wesiyet betal kir ji eqrebaya re, ji dê û bab re wesiyet betal kir ku ji xwe behra wa di mîrasê de yê werê dayîn, ji xeynî wê wesiyet ji wan re hew tê kirin. Yanî ji xwe her yekî Allah Teala êdî behsa wa mîrasa wa got. Erê, ji însanê waris re wesiyet nayê kirin, ji xwe behra wî mîrasê veqetandiye. Femen xafa min musin cenefen Kesê ku ji wî însanê ber mirinê re ê ku wesiyeta xwe dike, bitirsê ku wê meylê bike ji heqiyê, bê hemdî xwe, ew ismen yan bi qestîka wê meyla bike. Û êdî feasleha beynehum û êdî mo şîreta lêkê mo silhê bike bê heyra edaletê bika. Zêdeyê heqê xwe nestêna. Fela isme aleyhî tu gune li ser nîna yanî ku vê wesiyetê vê vê şîretê bikin ne guneha innellaha gafûrû rehîm muheqeq Allah Teala yê gafûr e û rehîm e. Ev ayet bi ayeta mîrasê nesix bû betal bû. Yanî di serê ewil de Allah Teala got hûn ê bêjin hilqa ji Ji filan kes re hilqa ji filan kes re û nê ji malê xwe ji wa re wesiyet bikin. Piştî ku êdî ayetê mîrasê hatin, êdî Allah Teala bi xwe got behra bav hilqasa ya dê hilqasa, behra pîrekê hilqasa, behra kurê hilqas, behra keçê hilqasa, mêr bimrê behra jina wî hilqasa, jin bimrê behra mêrê wî hilqasa. Yanî êdî Allah Teala bi hêviya wa venehişt. Êdî Allah Teala veqetand. Belê em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin gelê temaşevana me yê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.